Xwendekarê me nî hêja em dîs borene waneyeke nû ji pirtûka erdnîgarî ya refa heşt. Em gihabûn waneya sêyem ji beşa heftem, beşa parzemîna Okyanusyayê. Wana me jî ser şênî û çalakiyên aborî di vê parzemînê de, parzemîna Okyanusyayê. Di vê waneyê de em ê şêneyan, hejmara şêneyan di vê parzemînê de nas bikin, di di Ustralyayê de em ê hejmara şêneyan nas bikin, belavbûna şêneyan, her wiha jî çalakiyên aborî ji ceme çandinî û lawirvanî û ceme kanze û pêşesazî jî di di Ustralyayê de û her wiha jî veguhestin li Ustralyayê. Pêşî ka em binerin hejmara şêneyan di Ustralyayê de çi qeyse ye. Li vê de li gorî serjimêreya 2017 hejmara wana hejmara şêneyan 27 milyon kes in. Ji xwe ev hejmara hanê hejmareke hindik e em li rûbera wê nabinerin, em li rûbera parzemînê binerin, rûbera wê na li gorî rûbera wê na ev şênê hanê ev hejmar hindik e. Ji ber vê yekê li vir kêmasî di destkareya wê nad heye. Ji bo wilo jî Ustralyayê beriyê xwe vekiriye ji koçberiyê re. Çima? Ji bo ku ev kêmasiyên destkareyê xwe dagirin. Li vir me got hejmara wan li gorî serjimêreya 2017 23 milyon kes. Ev hejmara şîneyê li Ustralyayê. Ka em binerin çawa ev şînê belav dibin li Ustralyayê. Xwe cihin hejmar şîneyan pir lê heye, cihin jê kêm in, cihin jê navîn şênî ne. Em karin bikin sê ceme sê herêm. Herêmê ê pir şênî, herêmên ê navîn şînî û cem me ê kêm şînî. Pêşî ka em binerin herêmên ê pir şînî li kur cih digirin. Em ê ser vê nexşeyê ji we re zelal bikin. Li cem me Li peravên ê rojhilat û başûrê rojhilat li vê de ev deşta hanê. Ev deşteke zirav e lê li vê de şênî lê pir in. Her wiha jî deştên ê başûrê rojava li vê de ji xwe re ev deştana avhaya wana destdayî ye ji jiyanê re. Her wiha jî cihên ê pêşesaziyê mirov bêhtir xwe lê digirin. Ev cihên ê pir şênî ne. Herêma a duyem cihên navîn şênî. Cihên navîn şênî li herêmên ê xaka wa berhemdar mîna li cem me ev herêmên ê her deştên çemê ê Moray û çemê ê Darlingê ev her du çemana deştê wêna xaka wêna berhemdar e destdayî ji çandiniyê re ji ber vê yekê em dibînin çandinî jî li vir pêşketiye. Ev herêma a navîn şênî bû. Li cem me herêma a sêyem herêmên ê kêm şênî em binerin li vê de li gorî nexşeyê em bînin ev cihê zozan cihê em bêjin avhewaya wê na beyabanî ye li nîvê parzemînê û li rojavayê wê na her wiha jî li bakurî li bakurî Ustralyayê ev şêneyê wê na kêm e. Ev hersî herêm ev li gorî belavbûna Şîneyan, xwendekarên hêja li vê dem karin dîsa ji wir van herêman vegerînin ser vê nexşeyê jî me got herêmên ê pir şênî me got li peravên ê rojhilat û başûrê rojhilat cih digirin li başûrê rojava jî peravên hanê û cihê pêşesaziyê bêtir şênî xwe lê digirin. Li cem me herêma a duyem herêma a navîn şênî bû. Herêma navîn şênî me got herêmên ê xakayê berhemdar Mîna deştên ê her du çemê ê Moray û ê Darlingê li vê de ev navîn şînî ne. Û a sêyem jî herêmên ê kêm şînî me got li nîvê Ustralyayê li rojavayê wê na û herwiha jî li bakurê wê na. Ji xwe me got li vê de kêm şînî ne li vê de li nîvê wê na û li rojavayê wê na ji ber avhewaya wê na beyabanî ye, baran lê kêm e, germahî lê bilind e. Ji ber vê yekê jî ev kêm şênî ne. Ev şênî û belavbûna wana bû li Ustralyayê. Ka anha em çalakiyên aboriyî nas bikin. Pêşî çalakiyên aboriyî em çandinî. Li cem me çandinî. Ji xwe li vê de ji ber avhewaya Ustralyayê guncaw e, her wiha jî av lê heye, her wiha jî xaka berhemdar wek me got mîna xaka. Deştên Çemê Êmo, Ray û Darlingê li vê de. Li vê de em karin bêjin çandinî li Ustralyayê pêşketî. Ji xwe ji berhemên ê çandiniyê ê li Ustralyayê cem me genim heye, cem me pambo û her wiha jî qamêşên şekir lê tên çandin. Ev çandinî bû ka niha em binerin lawirvanî. Ji xwe li Ustralyayê jî lawirên ê cûr bi cûr tên kedîkirin. Çima? Li vê de ji ber çêrgeh lê pir in, pirbûna çêrgehan û her wiha jî firehiya wan. Çêrgehên ê fireh lê peyda dibin. Ji ber vê yekê lawirên ê cûr bi cûr li Ustralyayê tên kedîkirin. Ji xwe ji lawirên ku tên kedîkirin li vir cem me qelqal yanî yan jî em jê bêjin kenger li vê de ev lawir li vir hene. Mih û ji xwe bi taybet mihên ê marîno ev mihê hanê çima ji ber sûdê ji ji goştê wêna û hiriya wêna digirin û tê dikeve ev herî ji xwe tê dikeve pêşesaziyê wî. Ev lawirvanî bû. Çandinî û lawirvanî. Anha xwendekarên hêja kanza û pêşesazî li Ustralyayê. Li Ustralyayê ji xwe pir kanza jî hene. Mîna sifir û zirîc. Ji xwe gelek kanza jî dikevin nav pêşesaziyê wêna. Ji pêşesaziyên ê Ustralyayê li cem me çi pêşesazî hene? Pêşesaziyên ê Cem ê kîmyayî, pêşesaziyên ê alavên ê elektrîkê û em karin bêjin pêşesaziya herî pêşketî li Ustralyayê cem e pêşesaziya a tevnî. Çima? Li vê de ji ber heriya a lawiran gelkî peyda dibe. Heriya lawiran li vê de pir e. Ji ber vê yekê pêşesaziya a tevnî pêşketî ye li Ustralyayê. Ev jî kanze û pêşesazî bû. Li cem me veguhestin li Ustralyayê. Li vê dem karin bêjin tora veguhestinê li başûrî em karin bêjin li başûrî rojhilatê Ustralyayê cih digire. Tora a veguhestinê a bejahî, a deryayî û a esmanî. Çima? Çima li vê de bi cih dibe? Ji ber ge em bînin û me dî ana dema ku me me belavbûna şîneyan dît, me dî şênî bêtir li vê de bi cih dibin. Ji ber ku şênî li wir pir in, ji ber vê yekê ev tora veguhestinê jî li wir bi cih dibe. Xwendekarên hêja ev em giyan dawiya wana xwe di vê waneyê de me şênî mirov hejmara mirovan me nas kir li Ustralyayê belavbûna şêniyan li Ustralyayê û herwiha jî çalakiyên aboriyî cem çandinî û lawirvanî kanza û pêşesazî û veguhestin ev di wana dawî bû ji ev beşa heftem. Em we bibîn di waneyeke nû de û bimînin di xêr û xweşiyê de.